Ev pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ne, ango Leşkerê Roj wek ku tên binavkirin. Ew di şerê pêşketina Mehwerê Xazir de beşdar in û hejmara wan nêzî 1000 pêşmergeyî ye. Pêşmergê Rojava an jî ku tê de gotin Leşkerê Roj bi her du hêzê xwe ve beşdarî vê operasyona hinê bû. Her ji gundê Werdek me dest pê kir heta em gihana vê devera hinê. Heta niha 11 gund bi himmeta hemî pêşmergê Kurdistanê hatine kontrolkirin. Tenê ev gundê Qera Taş maye ku ew jî bête rizgarkirin noka dorpêçgirî ye û em noka di amadebaşiyê de ne ku em derbasî nava gund bibin û operasyona xwe bi dûmahîk bînin. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di şerê Bendava Mûsilê, Keskê, Şingal û şerê kontrolkirina Mehwerê Xazir beşdar bûne û bi gotina wan vê yekê ezmûneke baş li cem wan peyda kir. Tecrüba Pêşmergeyê Rojava destpêka hatina DAIŞ heta wek îro di hemî şera de amade bûn, muşerek bûn. Ev tişte bi tabe xibre, ev du sal xibre û tecribe şerê şerê dijminkî wekû DAIŞ bi tekîd xibre gelek baş ware çêbûye. Di pêşketina duyem de ya Mehwerê Xazirê sê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê şehîd ketin û hejmarek jî birîndar bûn. Îro duram hatin viya dike gundê Qeredax em şerê xwe dikin. Bi rastî hebek şer gelekî zehmet e. Bes dîsa bi xêra pêşmerga elhamdulillah ji Xwedê re yanî em şerê xwe dikin û ji niha heya saetkê înşallah wî gund rêzgar bû xalis be. Bi rastî me birîndar gelek danî, me şehîd jî danî bes dîsa înşallah serkeftin ji bo me ye. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di çeperên gundê Qeretaxê de bicî bûne û bi kontrolkirina wî gundî 12 gund dikevine destê pêşmergeyan de û metirsiya DAIŞ'ê li ser Hewlêra paytext namîne. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bi amadekariya xwe û girtina we ji vî sengerî re beşdariya xwe di pêşketina duyem de ya Mehwerê Xazir diyar kirin. Ziman halê va pêşmergeyan dibêje li Kuba û ji we were xwestin ku şerê tîrorê bikin ew her amade ne. Aştîtîşê Rûdaw, Mehwerê Xazir li beramber gundê Qeretax.